Îro hûn dizanin nêzîkî 4 milyon Kurd ji derve dijîn. Etno nasyonalîzma Kurd jî ji diaspora dest pê kiriye. Her wesa diaspora ji bo me Kurdan kûrahiyek stratejîk e, kelha pişt û meydana karê lobî ye. Di xebata diaspora Kurd de Swîsra jî ciyekî xwe yê girîng û stratejîk heye. Cinêv wek hûn zanin bingeha dezgehên mafê mirova ye. Her wisa li Swîsra pêwîstiya Kurdan jî bi sêwanekî sivîl serbixwe heye ku li dora wê Kurdistanî hemû biçin kom bibin. Di çarçoveya vê stratejiyê de xebat ji bo damezrandina Federasyona Komelên Kurdî li Swîsra dest pê kir. Ev xebat îro ber bi encaman diçe. Ev jî berhema xebat, xwemxwarî û dilsoziya hemû wan hevkarên ku bi îrada û bi baweriyekî qayim li ser erkê xwe berdewam bûn. Xwişk û birayên hêja, Federasyon ji van komele û dezgehên sivîl pêk tê. Yekem, Komela Kurdên Velê. Duyem, Komela Kurdên li Swîsra. Sêyem, Komela Kurdên Rojavayê Kurdistan. Çaremîn, Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistan. Pêncemîn, Rêkxistina Mafê Mirovan û şeşemîn jî Komela Sûrî li Cûre. Xwişk û birayên hêja, em ê niha dawetî Doktora Feyze Yûnis kin, Kurdê Natûra Encûmana Hemhengîn bikin, fermo ke. Em îro vê êrîşa ku li ser Rojavayê Kurdistan, ne Kurdistana Sûrî, Rojavayê Kurdistanê ku ew êrîş îro dibe, ku îro ew tişt dibe, bêguman divê em wî tiştî şermezar bikin û bi mixabînî em wî tiştî dibihîsin wek ku di heman demê jî de nêzîkî sê meha li Rojhilatê Kurdistanê êrîşekî dijwar berdewam tê kirin û bi dijwarî Miletê me tê kuştin û miletê me yek ji xwe, çi rojhilat çi rojava. Mixabin ku îro ji her du aliyan tên kuştin û ew deqeya me yê bêdengî jî helbet ji bo şehîdê me yê ku li her du aliyan jî îro roj ketine. Di van salên dawî de hejmarê Kurdên Swîsra zêde dibe. Kurd jî saziyên xwe ava dikin û haya niha ji bo xwe dezgehek sîvan jî pêk tînin. Swîsra bi xwe dilê Ewropa ye. Dewletek bêalî ye, hem paytexta dezgehên neteweyî yekgirtî ye û hem jî paytexta aboriya cîhanê ye. Kurd eger hevgirtî, yek parçe û xwedî dezgeh û rêxistin bin, hingê dikarin bibin nûnerên doza kurdî û wê bibin wê karibin lobiyekî baş jî ji bo bizava rizgariya Kurdistanê ava bikin. Encumena Hemahengî jî wek sîvanek Kurdistanî ser bi xwe û sîvîl ji bo hevgirtina dezgeh û saziyên Kurdistanî dixebite. Em bi temamî li pişt we ne û çi ji destê me jî bê ji bo serxistina projeya we em ji bo wê jî amade ne. Qeyrîno fermanê rewşa me domanê. What is she? Lo ji Kurdistan derîne. Xwişkin û birano bi rastî karê komela karekî pir giran e û giring e ku ji çendê sala ve jî çêbûbane. Ji ber gelek karê kurdayetiyê bi komela dimeşin. Wekî hûn tev dizanin anha nûnerê partiyên Kurd li vê dê amade ne, karê partîtî di Ewropa de qedexe ye. Bi navê partîtî kar nameşê. Her karê xwe mirov dikare di riya komela de bimeşîne. Û karê komela karekî pir giran e. Yekbûnman encamman serkewtin e. Serkewtinman li yekbûnman e. Min lêro pîrozbayîtan lê dikim ême wekû Navendê Rondî Kurdistanî li Swîsra pêxweşhalîn bi amadebûnman lêre هیوادارین دوای ئەم جڤین و ئەم کۆبوونەوەی کە لێرا دەکرێت بتوانین ئێمەش بە هاوئاهەنگی لەگەڵ ئەو کۆمەڵە کۆنفیدراسیۆنەی کە چێ بووە بتوانین ئێمەش دەست بخەینە ناو دەست و هەموو لەژێر یەک چەتر کۆبین و بتوانین کارەکانی کورد بەرەو پێش بەرین، بتوانین کار بۆ داهاتووی کورد بکەین، بتوانین لۆبی دروست بکەین، ڕەوەندی کوردی، دیاسپۆرای کوردی کاری ئەرک و زۆر زۆر گرنگی لەسەر شان و پێشی ئەکرێت. ئێمە دەتوانین لەم ڕێگەیەوە هەموومان بە یەکبوونمان بتوانین دەنگی خۆمان، پەیامی خۆمان بگەینە پەرلەمان، حکومەت، هەموو ئەحزابە سیاسیەکانی ئەم وڵاتانە و داوای مافی میللەتەکەی خۆمان بکەین. سەرکەوتوو بن، دەستان خۆش بێ و خۆشحاڵ بووم لە نزیکەوە کە بەشدار بوون لەم کۆنفیدراسیۆنانە کۆبوونەوەیەدا.